Ez Eydîn Hisên ji bajarê Qamişlo. Xwedê rokê ji roja ez û kurê xalê xwe em rûniştî bûn. Ji berê ve kêfa me ji hespa re dihat. Bes me nikarîbû ev tişt li cem me nebûn. Bi îtîbar em li bajar bûn. Em rûniştî bûn kete bala me de. Em tê de ştexilîn. Em ketine înternetê de, em ketine sefhatê hespa de. Me me dîtin, me dît tiştekî xweş e. Me got ka em tiştekî wilo li vê derke çêkin. Bi îtîbar li mintiqa me, li mintiqa me ev tişt nîne. Navê nake rew'a ya. Bi rastî xutê em çûn bona em hespa hespê xwe bikirin. Ji dûr ve ew nake dît kefa min ji ringê re hat. Gelkî kefa min jê re hat. Xwediyê nake got ez vê nake nafiroşim. Ez li pey mam gelekî ez li pey mam heta me ew qanع kir me kirî. Ez ji saet 5 heta saet 12 ez pê re derbas dikim û ez nahêlim kes lê siwar bê ev nake. Bi îtîbar gelkî kefa min jê re tê. Elî Hiso ji bajarê Qamişlo. Bi rastî yanî ev fikra meşrû berê ne di bala me de bû. Me ez û layê xalê xwe em rûniştî bûn di civatekî de. Me behsa hesp dikirin. Me got ka em dixwazin em fêrî siwarbûna hespa bibin. Bes di merkezê bû yan nadiyê Firûsiyê ebeden tune bûn. Ê rabû me got ka em çima em tiştekî ji wilo ji xwe re çênakin. Bi rastî em jî par hespekî diyarî ji min hat. Ew hesp min nizanîbû ka ez ê çi bikim jê, ka ez ê deynîm cem kî, ka ez ê çawa xwedî bikim. Ez nizanim çawa ez ê xwedî bikim û nizanîbû ka ez ê çawa lê siwar bibim. Rabû me got ka em ê tiştekî wilo dest pê bikin, em ê nadîkî Firûsiyê çêkin û me got ka em binerin wê iqbal, wê ji xelk wê kêfa wan ji vî tiştî re wê were yan na. Rabû me ser Instagram me postek re neşirand. Me got nû va tiştek wilo wê Qamişlo vebe. Bi rastî sedakî gelkî xurt anî. Yanî hîn me berî em dest bi tiştekî bikin, xelk me re dişanê digot ka em dixwazin werin em cê we bibînin, em dixwazin navê xwe bisecilînin, em dixwazin tevlî perwerda bibin. Hespê ê me anî jî giş hespê tebî wan xweş e yanî hadî ne, neharin ji bo perwerdeyê zaroka bin ê mezna bin. Hespekî me tenê heyî di sîbaqa dibazdayî. Ev ya jî em hezriya wê dikin ji bo em tevlî sîbaqekî bin. Carê ji me re digotin ino rikûbil xêl yan firûsiyê riyadayê. Me diket bala me de ino hesp ew baz dide me digot riyada ji hesp re ye ne ji me re ye. Roja ew roja dua em çûn ser pişta hesp yanî me tadîlekî dît yanî edalatê laş kamil diherikîn. Yanî heta tilîkê me jî tadîl ketiye de. Vêca piştî wê me muqarene kir neqeba wê û sîbaha de. Sîbaha jî tedî tadîla wê heye. Bes a hespa jê xurtir bû jê pirtir bû. Vêca me dîtin û bi siwarbûna hespa yanî riyada ê herî xweş e. Ê herî laşê însan kamil diherikîne. Ev hesp navê Beşayir e. Berê ana li sîbaqa de dibazdayê. Beşayir hespekî emrê du sal e. Gelkî mutî e. Gelkî xurt e. Yani bes mecalekî ji xwe dixwaze bibîne ji bo ji xwe baz dide. Bû min ve fikra ji min re û hişt yani min lê dinerî yani tirsekê dilê min de hebû min nizanîbû min nikarîbû ez li serim ser pişta wê û min nikarîbû ez lê siwar bim. Vêca ji ber wê min got hey ez ê xwe bielmînim û ez ê hespê xwe hazir bikim ji bo sîbaqata jî. Navê me Ehmed e. Emrê me neh sal e û ez têm Firûşiyê lê li hecê dikêmê û dixwazim bibim ferz. Berê ne gelek jê tirsiyam bes ana ez jê natirsim ji hecê dikêm.